Silav rêz hevalên hêja, ez Jiyan Kara bi mijarekî gelek taybet va dîsa hatim ser ekranê we. Hûn dizanin eva teqrîben dê salekî ye nexweşiya koronayê hemû dinyayê cîhanê girtiye bin bandora xwe û me gelek jê kişande û gelekî kes jiyana xwe ji dest dan. Îro li Rûsyayê Putin daxuyaniyekî da û got em me derziya wî dîtiye ji bo nexweşiyê. Em ê vê çareser bikin û em jî niha li Esenyurdê ne em ê bikevin nav civatê em ê ji wan sual bikin. Gel ola gel çi difikirin? Baweriya wan pê heye an pê tune an jî ew çi difikirin? Em ji wan sual bikin û berê her tiştê ji kerema xwe re ji bo pêşkirtina me bibin endamê rûpela me û laykek bavêjin ê her çi em mîkrofonê dirêj nekiriye jî destê me negihiştiye jî bira fikr û ramanê xwe binê vîdeo de şîrove bike. Çêdibe? Bira hûn kurdî zanin? Em li Esenyurdê ne her kes kurdî zane. Çawa ye bira baş î? Wala gel sala be çanê baş î. Sax bû spas. Bira îro Putin daxuyanî da gote me derzî ditiye ji bo korona tu çi difikirî? Wallahî yanî çi bar nekim yanî tişteke wisa hebe baş e ema çi bar nekim. Çawa yanî? Yanî îlaceke wisa bar nekim dê xistibin yanî. Na gote gote me derziya yekem jî min li qîza xwe xistiye. Ala la wala dê xistibe yanî min sosyal medyayê van roja qet teqîm nakim ya. Anaka got derzî derxistin ya. Gorê te ew ê wî çawa bikin yanî ew ê çawa bifiroşin? Ew ê bidin zengîn an jî bidin feqîr? Tabî pêşî zengîn eyne qula mişkin ew ke bikin ama kuşkê feqî yanî zor yanî hetan yaymişê têka bibe ciyê. Esenyurdê ê ku bajarê qezaya Sembola ya herî qelebalix herî mezin Esenyurd e û di vir de anaka hemû kes bê maske ne. Polêsî herî pir li vir ceza dibire ser. Min jî ew gotibe mesela meydan %80ê wî maskeli ne, %20yî maskesiz e. Yanî ev e mesela dewlet yanî gebe ew ne uyarmîş ke yanî ceza yaz ke ema tişteke wisa çi ne tabî. E temam bira spas dikim. Tu bû endamê rûpela me. Efendim? Tu bû abonê kanala me. Tabî tabî. Kanala kişan ba? He? A Haber. A Haber tamam abi. Tamam. Tamam. Xatir te bira spas. Me heval xapande. Hevalo bi rastî Esenûr gelek cîkî qelebalix e. Yanî tu lê mêze dikî li her cihê zaro hene, li her cihê kes hene. Pir qelebalix e ne xwe nüfûs çawa li vir çê çê dibe û nexweşiye kes jî yanî xwe mehfeze nake. Ana zarokan kal dervane û bê maske ne destê xwe didin her cihê. Qe nizane ew çawa bin. Abê Kurdî zanê? Kurdî zana po? Kurmancî zanê? Duş bi Kurdiş. Allah Allah. Çê o çê bû. Abê Kurdî zanê? Kurmancî zanin? Oh. Çawa çêbû? Kî? Bira hûn Kurdî zanin? Kurmancî zanê? Du speak Kurdish? Me got Esenyurt nîvê Kurd e, madem kes Kurdî nizane. Bira Kurdî zanê? Çawa? Qaşo korona hebû. Eyvallah spas çawa? Sağ bî spas dikim. Em a em a dûr va silav dine. Erê bêje. Çawa yekî baş? Elhamdulillah spas dikim. Tu çawanî? Sağ bî spas. Navê te bixêr? Rıdvan. Rıdvan. Ji ku derê kekî? Ji Erzurumê me. Ku derê Erzurumê? Xinûsê. Wele. Memleketî te me. Welatî min. Ji ku derê Xinûsê? Qizil Ahmedê. Qizil Ahmedê ser çawa. Pişt navê te çi ye? He? Berksoy. Berksoy. Sahne kire lema Qizil Ahmedê baş zanim yani. Evet. Keke îro Trump da xwend da gote me derziya korona ditiye çi difikirî? Putin min negote Putin. He? Putin. Ê min jî gote Putin. Trump. Ti jî her du jî birê hevin. Putin ve wele ditibin yani beklet kin. Yani tu çi difikirî li ser vî? Yani wele parî zor sıkıntı ama çi bimî? Qed ew çawa karantîna de te çi dikir? Çawa derbas? Wele mal da kitaba dixwend bol bol. E wele. Çi dixwende? Wele ew ê Dostoyevski. Tolstoy, Sabahattin Ali, vana dixwend, ser vana ew dikir. Em Xinûsê ATV entelektel na. Zilamên Amedê hûn karê xwe mezekin oğlum. Bas kim tu dixwazî li ser ekranê me tiştekî peyamekî bidî, tiştek bêjî? Temama gişka silav dikim, bi emanetê xwe dibin, xwe baş binêrin. Spas kekê, ser çava, maliya me. Apo kurmancî zanê? Ho ho keçê. Du spî Kurdiş, du spî Kurdiş, Kurdî zanê? Qero çi şirînê ya. Ez jê reşî gelek hez dikim. Aliyê Terlabaşê gelek hene û ew jî wekî me Kurdî diaxivin. Yani Kurdiya wan ji Kurdiya Wanliye çêtir e. Apo çawa yî baş î? Apo ez dikarim şe çend tişta sual bikim. Apo îro Putin daxuyanî da gote me derziya ji bo koronayê ji bo nexweşî dîtiye. Putin serokwezîrê Rûsyayê gote me dermanê nexweşî dîtiye yê koronayê. Tey dermanê wî tune bûya? Gote me îro me derziya wî dîtiye dermanê wî dîtiye em ê vî nexweşî biqedînin xilas bikin. Çi difikirî? İnşallah inşallah Xwedê bike. Xwedê hesaba wê tê xilas be. Wexta hesaba yê nê ew jî bêjin kî jî bêjin xilas nabe. Ancak Xwedê xilas. Te vî nexweşî de te qe çawa kir? Te ê. 70 sal derneketin derve. Te di mal de çi dikir? Çawa derbas bû? Vallahi el malê hepsê de bûne. Hepsê erê welat hepsê de bûn. Du me mane hepsê de ji xwe re jin roj derneketin. Ê çawa bû? Çawa derbas bû? Vallahi elhemd ji Xwedê re. Xwedê derbas kir. Xwedê Teala baş derbas. Dibêjin ê me îxtiyarê me mezinê me digotin ê herî pir em ji jinê xwe aciz bûne. Edî êdî ez mal de mane. Ê te tişê wisa çênebû ne wisa? Na vallahi ê me wisa tişê wisa çênebû. Ê baş e. Apo te got ez 70 salî me yanî eva 70 sal e te tişêk ha qedî te heya niha. Naxêr, naxê min nediye. Ê tu çi difikrî yanî eva çawa çawa çêbû gorî te? Vallahi emrê Xwedê, Xwedê daye. Em layiq bûne Xwedê jî daye. Heya nemaye, şerm nemaye, biyet nemaye, satkî her kes bûye musteqil bi serê xwe bûye, qedr û qîmetê mezinayî piçûkayî nemaye. Xwedayê Teala jî vî museldî serê me kir. Heywan devê xwe digirin, mirov devê xwe nagirin. Teyrê wisa kiriye ku em devê xwe digirin. Ancak Xwedê zane yanî kesek jî wî nizanî. Kî jî bêje haşa derew dike. Ancak Xwedê zane. Spas ku ma potêm dest te. Apo çi şirîn e nasa. Hevalin li vir ê bi giranî anaka ê li meydanê 192 ereb in. Ji rojava ze ê tune ne. Yani ku anaka me dîte ê heyana me dîte bi giranî erebên Sûriyê ne. Kurdê me yê rojava jî barkun li vir hene leyna em rastî wan nehatin. Ez silam mêzeh kim Kurd Kurd Kurd. Ewna ez viya difikirim gelo awî derdê çawa çêkirin yani mesela çawa bêjim li ser kî ceribandin. Dibe min min cîgê tişek xwende gotin mesela eva ku derzê ew ça nû derxistin ê Ewropa ê merfê bilimên ê Ewropa digotin terin li Afrîka li ser mirovên li Afrîka diceribînin hela çê yan ne çê ye. Paşê van derman aha derdixin holê ez hêvî dikim tiştek wisa li Rûsya jî çênebûye. Yekê di Kurdî zanê? Putin daxuyanî da got me dermanê koronayê dîtiye derziya wî. Tu çi difikirî? İnanlar. Ya nakî çima? Oyna xwe dikin ser min. Divê divê min li ser qîza xwe ceribandiye. Min qîza xwe derzî kiriye sax bûye. Wer got ka va du me berê jî care got dîsa derew der. Tu çi difikirî yanî eva got madem nexweşîkî heye ew gerek dermanê wî jî hebe. Kira nexweşî me wan derxistî ew ê dermanî çê bikin. Gorê te ew ê derman bi pere bifiroşin yan jî? Bi pe başka boy pera neba va oynan nedihat kirinê. Yan tu dibêjî ku derkeve jî ew ê pere bifiroşin. Tabî pera. Alo viraka vallahi tu biqe yekî panayır e. Yani herhalde ez ez sanatçı ez konser bidim ev xwe kes tom nabe. Kare ben derdi camî kare. Aha ka, kamerayı dîtim bi dizîka maske den ser rûyê xwe. Ahmet vira tu berpirsiyarê vir tu yî qewacî tu yî. Erê. Navê te bixêr? Navê me Enwer. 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 Çawa abê baş î kekî? Sağ be Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî? Biya bigre. Kar û şoxil çawa ye? Wala îdare dibe çok. Îro Putin daxuyanî da gote maske bikişîne ew ê te bibînin. Îro Putin da daxuyanî da gote me derzî ji bo koronayê diye tu çi difikirî? Wala habê ana pir em xebera gudar nakin zemanê me tune bibînin baş e yanî va miletê me hinekî xwe dîqat nakin yanî ez çi bêjim seba milet îşala baş bibe bibînin rind e. Çay çay çiqas ye? Çay du milyon e. Du milyon e. Eman aka çar kes in tê çay badî hewa bidî me an nedî. Welle hîn ez ê bidim we çima nedim we. Welle ê tamam. Bak min kamera girte paşê heqê çay nexwaze ji me. Na na na. Spas keke em ê werin çay te vexwin. Kekê hûn Kurdî zanin? Te tu tiştî nizanî? Çima? Te got ez Kurdî nizanim. Ez hema tu tiştî nizanim. Wala rengê te tu reşikî gerê tu Kurd bî. Ya min reşe Kurd e. Li canê te. Çawa yekê ji ku? Tavî teşekkür ji Wanê me. Ji Wanê ji ku derê Wanê? Ozalpê. Özalp. Dibêjin Kurdiya Wanê wekî çayê Wanê açix û net e. Çima war dibêjin? Wele nizanim. Wisa min jî siwa bîstiye de wisa dibêjin hema. Li ser Twitterê gelekî bi kurmanciya we tinazê xwe derbas dikin. Tirane pêr derbas dikin. Bên Wanlî nizane kurmancî qise kin. Nizanim wey zimanê wan hebe gotî kurmancî qise kin. Yani kurmancî qise nekin diğer tiştine. Spas. Bira merhaba. Merhaba ser çawa bira. Ser çavên şê spas. Bira îro Putin daxuyanî da gote min derzî dîtiye ji bo koronayê. Tu çi difikirî? Wele ez naxwazim tiştekî bêjim ji bo xatirê wan keçikê Putînê ya wanê çû. Ji bo xatirê wan ez tişkî ji Putîn re nabêjim. Çima tu bê çi? He? Tu bê çi ji re? Ez ê çi bêjim a vir re quna derziya wî nim derziya wî çi re dibê? Ji bo Jî dixwaza dene mîşkê. Go na go ji xwe min pêşê min qîza xwe derzî kiriye. Re vir re wan zate 24 saet derzî dene mîş dikin ji xwe re. Ê te go ez ji bo xatirê wan keşkê çûr ez naxwazim tişt bêjim te qe keşkê çûr nas kiriye ê rûs. Tew zaten niya xwe dêne. Ere bey olî Teksîm lê binêre çi rûs hene te di wê dane. Ji xwe tîpa te jî benzemişî rûs. Vê korona derketî derneketî keçê çûr jî nanîn dî Îstenbulê. Mağduriya te herî mezin ew e ji xwe. Ê zaten ew e. Te ji bo wî ji Putin re da. Ez ji vir reîs radibim bera rêvekê bera werin artık. Min ji xwe çel te mêze kir min zanî bû yanî min min got kesine ev xorta Rûsê. Tu ji ku derî Rûsê? Ê ka Putin min qebûl bike ji bo xatirê wan ez ê bim Rûs. Wela în beranek fena te tam ji wî Rûsî a xwe da. Ê hela ez ez telefona xwe bidim te ez em bi hev re herin. Qintî tune em herin. Em wan keçikê Rûs em röportaj bikin. Erê ya. Çêdibe? Ne dibe çima na. Tamam. Spas. Ez numara xwe dest pas xweş bira. Dixwaze ana kal ser ekranê me mesajek bidî Putin û keçikên Rûsa. Ez ji bo heyranê keçi Rûsa zaten dimirim. Ji zaten Putin jî qe nake di quriş. Ewan perê bozixe ya yonlek. İnşallah ev korona zûtir va diqede û tu digihîjî wan keçikên xweş. Ê kam dua dikin ji Xwedê rajbax em hatine ber dê camiyê jî sekin neynî. Spas bira maliya va. Çawa Baş min çay. Sağ spas. Bira îro Putin daxuyanî da got me dermanê koronayê dîtiye, derziya koronayê dîtiye. Tu çi difikirî derheqê de? Xwedê xalo eva salekê qe ortalıqê tişte tune bû. Putin beyefendî teze ji îlacê koronayê dîtiye. Wala ser dixebitin Amerîka de. Bira ser bixetin xalo yanî eva saleke ortalıqa bû ana baba yûnî milet îşsiz ma milet birçîna dimire teze deketine dojina bê wele me îlaç dîtiye îca qîza min jî îlaç bûye şey derzî bûye. Pekî qe kes nabêje qardeşim tu çima derzî nebûyî de qîza te derzî bû. Yanî miletê te de kê derzî bû ka ka bêje ka çiqa milyon însanê te heye. Yani tu pê tu pê bawer nakî. Ez pê bawer nakim xalo virat ke la. Tu bi koronayê bawer dikî. Wele ez koronayê jî bawer nakim. Te çima maske da ser rûyê xwe? E mecbûrî xalo ceza dinivîsin ha. Her teref zabitan e polîs in. Yani tu ji ji koronayê natirsî tu ji cezayê maske tirsî e? Erê Xwedê. Ka milet girsane xalo cezekî korona me nakuje kî. Tu ji ku derî? Birçîna me em dimirin. Xwedê ez xelqê Wanê me xalo. Wanê. Ji ku derî Wanê? Edremîtê. Edremît. Bê dengê wan xweş e rast e? Wele dengê wan ya geleka xweş e lê dengê min nexweş e xalo. Ya naka tu dixwazî ser ekranê me bê çi ji ê ku me temaşe dikin naka. Wele bira we teqîb kin xalo. Bira ji Putin bawer nekin. Erê. Bira virûsê ji nertisin. Belê. Ji virûsê gelek kes jiyana xwe ji dest dan yanî mirin ev tiştek rastî yanî nexweşî heye. Wele xalo ez tu bawer nakim. Yanî ewna kanserê dimirin ji koronayê zêdetir in. Ama kes wana ew nake, xeber nade. Te teze got bû bibin me teqîb bikin de tu min teqîb dikî tu nas. Wele ez te teqîb nakim ez piştî vî rojê te teqîb kim xalo. Navê min çi ye? Navê te navê te bi xêr heqet. Navê min Jiyan. Ser YouTubeê Jiyan Kara binivîse û bibe abonî kanala min. Tamam xalê. Çêdibe? Temaşevanên hêja em hatin dikişînî? Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernama xwe. Ez hêvî dikim we ecibandî herçî me mîkrofona xwe dirêj nekiriye dikare binê vîdeo de fikr û ramanê xwe şîrove bike binivîse û ji bo pêşketina me bibin endamê rûpela me ewan vîdeoyê anaka li ser min vîdeo min ê kevin jî hûn dikarin temaşe bikin yan jî vîdeoyê nû jî ez datim ser ekran dikarin wan temaşe bikin an jî klîbê kurdî. Heya vîdeoyeke din xatirê we bînim xêr û xweşta.